Ji bernameya Jiyana Dayikê ev dem û hemû demê we xweş be bînerên hêja her wiha guhdarên Dirbêsiyê FM dî dubaran bi we re ne bi xelekekî nû ji bernameya Jiyana Dayikê. Xeleka me ya vê heftiyê jî li gundê Çetelê ye. Niha jî em li gel dayikekê hazir in bi hev re em wê nas bikin her wiha çi di jiyana xwe de derbas kiriye. Yadê tu çawa yî? Baş im hemdullah. Rewşa te çi ye? Wele hemdullah îdare yî. He bi zor îdare yî. Wa baş e xuyayê rewşa te jî baş. Erê. Belê. Yadê em te nas bikin navê te çi ye tu keça kê ye? Navê min Cemîle Hecî Cemîla yî. Belê. Û ez qiza Hec Mihemed im. Ser çava. Xwedê ser razî bi çavê te hezar salî bi. Sax bi yadê. Yadê em nas bikin tu li vî gundî yan tu li vir dimînî yan tu li gundekî dir dimînî? Ez ewliya me em Tirkiyê hatine. Yanî tu ji Bakur hatiye? Erê. Em Tirkiyê hatine çîn zaro bûm em hatin. Em hatin Sûrî. Em ji Sûrî bû toşa ereba em reviya em hatin Çetelê. Erê. Em hat Çetelê em hîn zarok bûm. Ez çaxê hîn zarok bûm. Eh. Em van giş reviyan em jî em jî bi wan reviyan. Me kes nas nedikir. Em xerîb bûn. Her kesê hatin cem xwediyê xwe me mala xwe ber dîwara danî. Me li ber dîwarekî danî. 10 15 kulekê me bû bavê min û birê min û ez û ca xwe bûn. Em sê çar îsan bûn. Me li ber dîwarekî danî. Me li ber dîwarekî danî me kulekê xwe dot. Me çûn malkê kulek dot. Ne got li cem me terî heyvan bikin. Me rabû anî ber dîwêr heyvan kir. Me ber dîwêr heyvan kir. Bihar bû dinya germ bû me xwe da ber dîwar siya dîwêr. Me xwe da ber siya dîwêr zilamek hat ew jî ehlê jor bû. Me nas nedikir camêr mala te wî ava bi. Go birazê ji ber rehmetê bavê mir go go birazê go ha go qey kesî te li vir tune yî go na. Go tu nas nake go ez gişa nas dikim em hev re reviyan hatin her yekê çû cem xwediyê xwe ê me xwediyê min li vir tune. Em tenê ne. Go de wer têkev xaniyê biraziyê min va li vê derê ê gavan e wer têkevnê yî. Mêrkê gavan go ez nahêlim têkevê yî. Kulaw ne dewarê me heyî. Û tu bi xêra xwe ketî xênî di. Xêra me tu ketî xênî di. Qatixkê wan heyî. Tê qatix bixwe, tê mas bixwe, tê dew bixwe, tê rû bixwe. Çi xwedê ji te sendî? Got ez nehêlim têkevê. Ê got tu nehêl têkevê tê derkeve eva ehlê jor merivê min ez ê tîximê yî. Rabû em xistin xênî. Em xistin xênî şixulê bihar bû. Di sê meha ma nema me rabû ji xwe re bavê me rabû çû ser xetê ci merivê xwe pere anî me rabû xanî kirrî. Ew xanî nefsa xanê ku hûn tê de bûn we kirrî? Ew xanî em tê de. Me rabû ji xwe re kirrî em tê de man. Heya niha. Heyayê de ne em mezin bûn. Birakê min maşallah bû xort. Ez jî terî bûm qiza qet mezin bûm. Zarokê mavê min çêbûn. Em gelek çêbûn. Sê çar zarok çêbûn. Erê. Çar pêncek em çêbûn. Rabû em me. Gişa got were ehlê jor zarê me got werin bavê min got ez nema têm. Ez ê ji xwe li vê derê bim. Vir di wê de bavê min jî nuh dihat cehil bû xortekî wa terê eşqir bû gelekî jêhatî bû. Jêhatî jêhatî bû. Erê got em ji çeterê dernakevin em ê tim ber hidûd bin ji bo em herin werin. Erê. Yadê çima wê demê diçûn û dihatin? Yadê berê rê vekirî bû. Rê vekirî bû esker tune bû. Em sibê diçûn êvarî dihatin. Yanî wekî we karê xwe dikir, we çawa dikir? Me em diçûn cem ehlê xwe û dihatin. Çi xerab de ji me lazim e me diçûn ji xwe re tanî, ew dihatin dibirin diçûn. Vê derê hinda vê cêk ana çîka wan nobeta wan tê tê de ne. Ser me ser berhesin. Li wê derê ehlê Sûriyê di dirbêsiya Tirkî dihat li wir paleyî dikirin. Ana ev erdî ji hestin wê di giş ê dirbêsiya Tirkî ye. Dihatin paleyî dikirin. Paleyî dikir em jî diçûn cem wan. Em diçûn cem wan zarê me jor dihatin cem wan diman derbas dibûn dihatin. Ew ê bi me heya esr cem me diçûn cem wan cem wan derketin diçûn jor. Diçûn Dêrikî. Esliya me Dêrikî ne. Em ewliyê me eslê me em Morîkî ne. Em li Dêrikê mezin bûn. Xwedê ji te razî be. Eh. Û bi Xwedê em ca li vê derê man. Kir nekir me got bavê min got ji vir narim. Û bi Xwedê em li vê derê man. Uca em zewicîn. Me li vir berdêlî da hev. Em zewicîn. Em uca ma halî erd. Ya dê ka ji me re behsa berdêlî bi kuro te anî ziman te got berdêlî. Wê demê çima tim berdêlî didan? Berdêlî tu zane qelen tune bû. Alem gelekî feqîr bû û tevger tune bû. Tevger tune bû yanê te zad ma nedihat firotin. Erê tevger tune bû yanê bi zorê îdara eyalê xwe dikirin. Zad nediçandin. Zad çi diçandin? Şixulê tîrekê dida diçandin hema ji bo tuxmê xwe ji bo nifxê xwe. Ne çawa beyar dima. Eh, beyar dima. Û firotin mirotin tune bû, tevger tune bû, kar tune bû. Kar tune bû. Îcar jê vê talî pê vê îcar derase çêbû, teretor çêbû, berê bi co dajotin. Bi dewara dajot. Eh. Em îcar li vê derê man, erdê me tune bû. Ana ev erdê gund çetelê giş beyar bû. Rabû rehmetê bavê min û zilamekî ji xwe re herkê golike kirî, golik û pê cû dikirin. Elimandin heya pê cû dikirin. Herkê hebek erd ji xwe re zebt dikirin. Ya ser vî erdî em ma, em eyşî. Heta wena jî hûn li ser in. Heya niha em ser eyşî. Erê. Îcar zarokî wî çêbû, zarokî wî veqetiyan. Evaya pîreka biraziyê min e. Evaya qiza birê min e. Erê. Û ez hîn metika wan im, ez hîn sax im. Ya emir dirêj bi ji te riyadê. Erê erê rehmetî bavê min çûyî, ca min çûyî, birê min çûn, her du birê min çûne, tim ez û birakî mane. Erê hemdillah rehma Xwedê te jî be. Emrê we jî dirêj bike tu birayê te. Xwedê ji te razî be, Xwedê dîmanî bide te. Û bi Xwedê ca min li vê derê dima. Îcar ji xwe ez ma li vir zewicîm, li gund. Me li gund de berdêlî da hev. Erê. Ena berdêliya min jî wayê li Qermanê cemala bilayê xwe ye. Ew ez jî va li vê derê me li malka xwe bi tenê di xanê xwe de min. Zarokê min çênebû. Eh, zarokê min çênebû zilamê min çû rehmetê. Îsal 27 salê wî 8 salê wî çû rehmetê ez bi tenê di binê xenî de min. Îcar Misilman xêra xwe me dike û ez xwe îdara xwe pê dikim. Eh, şükür ji Xwedê elhamdulillah heya niha em ji malka xwe dixwin û vedixwin û li mêjika xwe tehta xwe dikin û li malka xwe ne. Xwedê qebûl bike. Eh, Xwedê ji te razî be. Ya dê ka ji me behsa berê bi karê berê we çi kar dikir herî bêtir? Hê? Karê berê ku we dikir. Karê berê me dikir me paleyî dikir. Belê. Ana ana genim hev zani biçinim. Bi dersî. Eh, paleyî me dikir. Me qefil hiltanî. Me bi deva şel dikişand. Me genim çorê da tanî. Bi deva me dikişand tanî ser bênderê. Me ser bênderê direşand. Me çar pênc qantir girê dida me ser gerand heya dimelisî. Erê. Heya û genime xelas dikira. Me tîra xwe xelas dikir. Cîranê me genimê wî bimaya me çû alî fez'ê da lê dikir alî wî dikir. Heya wî jî xelas bikiraya. Ana rehm rehma berê ne wek aniha bû. Ana te karek bikiraya eyalê te tune ba te nikanîbû ê min heba min ê balî alî te bikiraya. Heya xelas dikiraya. Ê ana tu li ber candanê vê. Îca me paleyî dikir. Me gêre dikir. Me yê baniya bêndera daniyaya. Me yê ew sapê xwe giş baniya bênderê daniyaya. Me îca cercere û du qantir me dixistê digerand. Eh, me ew bêndera du bênderek yek du du genim bû yek cih bû yek nîsk bû me ji xwe giş hûr bikira me yê giş ba bikiraya. Me giş ba dikir me dikir cêz. Me dikir heşt kom. Genimê xwe me ba dikir safî dikir ji nav kayê derdixist me dikir heşt kom. Heşt kom mixtarê bihata du du bibiraya şeş ji mer dima. Ew şeş ji malbata wer tê nerdima ya gund giş çawa bû? Gund giş çawa rê dikir. Her yekê erdê xwe, her yekê zadê xwe biçiniyaye bi dehsê. Çaxê derase tune bû. Deretor tune bû. Bi dewara co dikir û bi paleyê bi desta jî diçinî. Îcar mehekê paleyî dikirin. Mehekê. Mehekê ji wê bikişandana hûr bikirane. Meha havînî pê pê du meh. Meha payîzî heya ki xwe tev tev xelas dikirin. Erê. Û îcar banyana îcar her kesê ji xwe zadê xwe berê têxse hundirê xwe de. Berê derasa tune bû, teretor tune bû, giş giş bi dersê bû paya piya bû. Erê. Wê demê zehmet bû ne? Yani we zehmetî dikişand wextê we. Erê. Zehmet bû çawa de îcar. Ewaya diçû. Me paley dikir. Em du dehena diçûn bêrî. Du dehena. Sibê me yê dewê xwe bikiraya jû serî bi şev stêya sibê derdiket me yê rabe dew bikiraya. Me dewê xwe temam dikir. Deca te hewş bi malta te firax bi şita te firaxê xwe ava xwe banî av jî Mala me li vir bû me çû pêşiya gund ji bîrê tanî bi qeraça. Me dikişand me tanî deja ava kuleka û a malê û a şuştinê giş me çû piya dikişand tanî. Ev. Me yê bana îca me bikişana bêriyê satira xwe û eyarşîrê xwe û bastêrka xwe me têxsa tûrê xwe de em ê bikişana hinda qitînê kerbetilî yanê cê nêzdîk kerbetilî bû. Em çûna bêriyê, em çûn da girbeşkê bêriyê, heya Şamsûrê em çûn bêriyê. Wê çaxê we bi çi tanî hûn bi çi diçûn û dihatin? Em meşê diçûn dihatin. Erê seyare jî tune bû? Meşê na seyare tune bû. Maşallah wê çaxê wek saeta wek wek saetê em diçûn dihatin. Em ne sekinî. Me biçaya kulekê xwe bidota, şîrê xwe bata piyê xwe me bihatana. Me şîrê xwe daniya germ bikiraya. Me jî mehîra xwe çêkiraya, me hevîrê xwe bikira, me nanê xwe, nanê xwe jî me esir lê dixist. Her roj jî te ê bi eyal bû her roj tenûr dada nanê tenûrê lê dixistin. Çima we esir lê dixist yanî çima ne sibeha? Hergî derfet tune bû yanî. Çima we esir lê dixist? Ê nedigihaşt. Hûn nedileheqîn sibeha çê? Nedigihaşt me sibê lê xistaya. Me esir lê dixist. Sibê heviyê xwe dikir heya esir hildihat. Tirş dibû. Me jar esir karê xwe bikiraya me. Ê me yek jî hema ez ez bi tenê bûm şexsek bûm. Ez bêriyê bihata min ê çîrê xwe germ bikiraya û ez ê biçama ber hesin. Erdê me hene ber hesin ber vê derê hebûn. Min ê biça tu hemê pêşek du du kerengê xwe bi hev daye. Kerengê paqij min çolê paqij dikir. Min ê bariya bişişta têxista bero şî şîrê min germ bû. Kereng pir bû. E. Yanî me talî dawî nayê. Ana xweş bûn wê demê we. Wilo dawiya wê nayê. Îca ew bêndere me temam nekir. Me bênderê xwe hûr dikir. Bênder. Me yeka germê xwe baniya mal. Me yeka xwe jî bi şalika. Me ca şalik çê dikir şalikê rîs. We nedîtin. Şalikê rîs me çêkirana. Me tijeka bikira îca seleme me da ber dîwîr bi ser selemê re me hilikî çiyana me bera ser xênî daye. Xanî jî ser xênî wek viya me heqasa qul bikiraya jora xênî. Qul bikira me digot kew. Me qul bikira me selemê re hilikî çiyan tev şalikî. Bi selemê me hilikî çiyana me bera wê qulê daye. Uca li hundir jî hineka wê bi melêvê rast bikiraya. Bidewsanda digot bira tije bibe, tije bibe. Heya me bênderê xwe xelas kiraya, me yê ewaya hebê zeqirşî xwe baniya têxistaya axa xwe bavita ser me digirt. Me ji bo heywanê xwe. Ê dibû zivistan me yê sê çar çewal nîsk şolik me bi destêr dihêre. Heya her şevê çewalek. Ne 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 me tenê ha xelkê giştî xwe cê pes wê bihêre ji kulekê xwe re. Wextê ca ev ma girgir derket dedê ev yek bulxur dikelîne e dihêrê. E îca du çewal genim du çewal ceh me li nav hev xiste me banya banya ber devê deriyê ji me re bihêraye ji heywanê xwe re me yê daniyaye. Rûniştin tune bû. Giş kar bû. Rûniştin tune bû. Yanê bi şev yanê cixarekê bi re nediketin. Îca dibû buhar wextê bîstana. Hema ê me yek jî em ha. Mala tiyê min. Me duwazdeh sed bîstan çêdikir. Duwazdeh sed. Îca hûn nizan bê sed çi yî. Sed wek ji vir heya wî xanê qubleyî. Me çêdikir. Ê cebeşa başqe û ê petêxa başqe. Me çêdikir. Ca her sibe me yê biça sax bikiraya ji bo kurma. Me yê biça ber wan sax bikiraya lê bineriyaya. A ku tune baya me yê dendik dîs têxiste erdê de. Û hebaya me yê ber wan tevir bikiraya, me yê tije bikiraya me çêdikir. Erê Quran yadê talê. Erê saeta te xweş bot ew qas tişt kirine. Tiştek nema û te nekir. De îca tiştek nema min nekiriyê. Ez bê qey karê min zêdeyê xelkê gişî bû. Bes xweş bû xweş bû. Xarê erê. Min ê bi şev em ê biçera bi şev bi ro kar bû bi şev jî min teşî dirist. Teşî. Ana merşa mî rîst ji vir wa de wa hundir. Çewalê rîst me çê dikir me genim dixistê çaxê çewa telîz tune bûn. Me dixist çewala. Ê rîs me dixistê. Me merşa xwe me bi ro em hey vala nedibû me ja bi şev me teşî biristaya. Teşek du du me yê bar kiraya temam bikiraya me yê li hev xista me hêlaniya hatin me heft girokê wa me dirist. Heft girok. Me kir merş. Min merş çêkir. Min çewal çêkir. Min şalka kayê çêkir. Min tûrê bêriyê çêkir û çewalekî min ana wa hîn malê min min bir hecê. Min bir hecê. Bavê min bir hecê. Cîranê me bir hecê. Wê di kî bû Hemedê min û bir hecê. Çar cara çewalê min çûyî Mekkê û vegeriyayî. Wa hîn di bin malê de yî. Êk zarok hat terî wê salê hat geriyan. Ez cêr du terî digot dîno. Hat got ka bidime min got wele çalê xwe nadim te. Na tiştê xwe net kesî bela ji te re. Min çalê xwe dora wî giş xelek qandî û min kî dixistiyê û danî. Min got kî dare bira bi xêra me be. Erê. Ê bi Xwedê me nivîn çêkir. Me doşe çêdikir, me lihêl çêkir, me me giş çêkir. Tiştek nebe em çênekirî. Belê saeta te xweş bi te ewqas tişt giş bi hev re kiriye. Îca ana pişt ketî ber me ez nima kar rabim. Hew bes wê me te ewqas Ji karê dinyayê. Dêja bine ez biraziya xwe bêjim. Em li vê derê ne, qirman te diyê. Ji qirmanê tûrê cebeşa min radiştî min tanî vê derê. Tûrê cebeşa. Me tûr tişet kir me tanî. Em nuh veqetiya tiştek nedan me mala tiyê me. Tiştek nedan me. Qur'an tûrê cebeşa û du satil mas min dikir destê xwe. Her destekî min satilek û tûrê cebeşa li pişta me dibir çû min dirbêstî. Min dibir dirbêstî. Min dibir difirot. Me ji xwe li dikanê de tanî mêrî ji me difirot. Îcar pê firax dikirîn pê tedî mal bû lê pê ji xwe xiradê malê dikirîn. Erê. Yadê yadê dibe qey kesî wek kesî wek min nekir. Erê saeta te xweş bi dîs dubare. Xweştir bû. Ez îcar ana vay ketim ez nema cakan birabim çongê min dêşin. Û Qur'an pişt ketî ber min bi zimanê me heye. Lamtiya xêrê bi ji te re. Xwedê ji te razî be. Erê berê em bernameya xwe bi dawî bikin gotinek te herî dawî hebe tu bêjî kerem bike. Rehma Xwedê li dê bavê te be, Xwedê ji we razî be, Xwedê we bisitirîne, çavê Xwedê li we be. Erê bi Xwedê dev min zuha bû. Me ho qedehê çay çê nekir la. Yadê em jî spasiya te dikin. Saet xweş. Saeta xweştir. Bînerên hêja dayikên delal ji xwe xeleka me ya vê hefteyê jî bi dawî bû. Rastî rûniştinek pir xweş bû. Me nedixwest jî bi dawî bibe lê gorî bernameya me hat qedandin. Niha jî em ji we re dibêjin bi xatirê we li hêviya me bin xelekeke nû hefteya bê.